veri ihtiyacı olduğunda bir referans. Li Tirkiye jaliyê navenda lêkolînên Kurdî, kompanyaya rapirçiya rawestî û bi piştewaniya saziya navdewletiya Sivîl Frederik Ebert Stiftung bi beşdariya dam û dezgehên civakî û nûnerên partiyên siyasî li çar bajarên Bakurê Kurdistanê yên weke Diyarbekir, Mêrdîn, Riha û Wanê li ser bikaranîna zimanê Kurdî di nava jiyana rojane de lêkolîneke balkêş hate parvekirin. Li gorî encamên wê lêkolînê ji sedî 63 gelê Diyarbekirê, ji sedî 8 gelê Mêrdînê, ji sedî 67 gelê Wanê û ji sedî 54 gelê Rihayê zaraweyên Kurdî kurmancî û zazakî diaxivin. Li gorî heman lêkolînê li Diyarbekirê axaftina Kurdî bi dê û bawan ji sedî 32 bi zarokan re jî di asta ji sedî 8.8 daye. Li Wanê axaftina Kurdî bi dê û bawan re ji sedî 30 ya bi zarokan re jî ji sedî 7.4 e. Li Mêrdînê axaftina Kurdî bi dê û bawan re ji sedî 35 ya bi zarokan re jî ji sedî 15 ye. û her wiha li Rihayê jî axaftina Kurdî bi dê û bawan re jî sedî 16.4 bi zarokan re jî ji sedî 4.6 e. Di navbera dê û bava heta digê em bêjin navbera pîra û torna de ziman bi parek mezin wenda dibe. Nayê bikaranîn yani. Ev jî talûkek mezin e. Aniha Kurd herî yani ji sedî em bêjin dehê wan bi zarê xwe re ancak tenê Kurdî diaxivin. Ev problemek e. Çünkü ziman wenda dibe. Heta em bêjin nifşek du nifşê din ziman zaro yani wek Kurdî qet hîn nabin wê mezin bibin. Ev problemek e. Li gel vê yekê serokê kompanyaya rapirçiya rawestê Rojgirasun jî da zanîn ku sedem zêdene ku civan ji Kurdî axaftinê dûr bikevin. Kas Kurd li ji gundan diçin bajaran koç dikin. Axaftina Kurdî kemtir dibe. A duyem zimanê perwerdehiyê Tirkiye, dîsa zimanê aboriyê Tirkiye, zimanê fermî Tirkiye, dema bazar û perwerdehî û bürokrasî bi Tirkî be şekil kirin. Şivazê wê Tirkî be wê demê çi ziman pere nake yani. Piştî encamên lêkolînê akademisyen Wahab Coşkun jî da zanîn ku tenê bi waneyên bijartî Kurdî nayê parastin. Heta ku nebe fermî û nekeve nava jiyana rojane de dê Kurdî her ber be têk çûnî be. Talebe herî mezin ne derse bijartî. Talebe herî mezin de zimanê Kurdî gerek bi fermî bênaz kirin. Yani hem de perwerdeyî de bi fermî bênaz kirin hem jî karûbarê devletî de gerek bi fermî bênaz kirin. Ji bo vî talebê ji alî devlet bi girtin, devlet li vî talebê mezevekî gerek gelek kes derheqê vî meseleyê de talepkar bibe. Her wiha li gorî encamên lêkolînê ku li çar bajarên Bakurê Kurdistanê hatine kirin, ji sedî 85 wan bajaran dixwazin di şaredariyan de xizmetguzarî bi zimanê Kurdî bê kirin û li dibistanan de perwerdehiya bi zimanê Kurdî jî bê dayîn. Her wiha ji sedî 85 wan bajaran jî dixwazin ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Lêbelê berpirsên wê lêkolînê dibêjin beramberî wan daxwazan axaftina Kurdî ji her ku diçe nava jiyana rojane de kêm dibe. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.